Remezanê û ya navberê rastî hev hatin û ji bo em bêjin malbatê ku zarokê xwe dişandin mektebê ji bo wan jî rewşeke xweş çêbû, demek çêbû. Îja nêzî 20 milyon xwendekar wê bêhna xwe bistînin û têra dilê xwe tetîlê bikin. Pispor dibêjin di vê betlaneyê de bila xwendekar eyda xizm û merivên xwe bikin. Pêncê Nîsanê nêzî 20 milyon xwendekaran dest bi betlaneya navberê ya duyemîn kir. Tehtîla navber û cejna Remezanê bûn yek. Pispor dibêjin divê xwendekar di vê betlaneyê de wextên xwe bi malbat, xizm û eqrebeyên xwe re derbas bikin. Zarok bila herin li bigerin xwe re şeklama berav kin, bira li mal mal bigerin, mezinê xwe nas bikin, here nava miletê xwe de bira bigerin. Mamosteyê Rêberê Abdulmutalîp Acar dibêje, Bila malbat ji bo şixulandina dersan zorê nedin zarokên xwe û di eydê de bi wan re bigerin. Bira zarok jî li mezinê xwe, nav aîla xwe nas bikin, bira malbata xwe nas bikin, wan re xeber din. Li vê neh roja de li bira zêde li wan re nexine zor wî bira ders li û deştê din bira çend roja li kêm bimîne tişte nake bira zarok hinekî sosyalleşmiş bin bira nava miletê xwe de bin. Her wiha mamosteyê Rêberê Acar got, Lazim e xwendekar zêde bi telefon, tablet û tiştên wekî van ên dîjîtal re jî mijûl nebin. Bira li her car li destê wan de telefon tune be. Li zanin destê zarê me de her gelek zana telefon heye li bira telefonê xwe daynin herin nava milet de nava mezinê xwe de bira sosyalleşmiş bin bira li wan re xeber din. Bila vê betlanê wisa derbas kin em dibêjin. Ji bo xwendekaran bêhnstendin gelekî muhîm e. Lê di cejnê de serdana xizm û aqrebeyan jî him ji bo zarok tevlî civakê bibin û nas bikin, him jî ji bo hînbûna kevneşopiyan derfetek e. Cejna jî li ev yanî ew jî parçeka li kevneşopa me ye. Bira vê cejnê li zarokê me jî bigerin, bira hîn bibin, bira li edetê me, li kevneşopê me li bizanbin. Pispor dibêjin, pêwîst e xwendekar di tehtîlê de pergala xewa xwe û rûtînên xwe xera nekin.